Rêveberê Rêxistina Berçav Farûq Hecî Mistefa li Şamê ye li gel cîgira şanderê taybet ê Neteweyên Yekbûyî ji bo Sûriyeyê civiya, pêşeroja Sûriyê gotûbêj kirin. Berçav saziyeke yasayî ye, bêhtir di warê yasayê de kar dike. Peyamnêra me Solîn Mihemed Emîn ew jî li Şamê ye li gel Farûq Hecî Mistefa ye. Min hez kir bizanibim ji Farûq bipirse ka bêhtir behsa çi kirine û gihîştine çi encamê di wê di wê di wê civînê de lê girêdana bi Şamê re qut bû hat çê bû baş li ser xêrê be. Solîn dem baş tu li Şamê me behsa civîna Farûq Hecî Mistefa kir li gel bercîgira şanderê UN ji bo Sûrî Geir Pederson min hez kir tu ji Farûq bipirsî ka bêhtir behsa çi kirine û gihîştine çi encamê Solîn. Belê Dilbixwîn dema te xweş bê Netewên Yekbûyî û civîna ku li vê derê çêbûyî jî li Şamê ku çalakvanên sivîl û yê ku aktîv in di civaka sivîl de li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê jî bi şandeyê re rûniştibûn û gelekî li gorî zanyariyê me behs hatibû kirin ku wê çawa pêşkêşkirina alîkariyan ji bo aşîtî û nûavakirina Sûriyê jî bi me re ye. Niha birêz Farûq Hac Mustefa jî çalakvanekî sivîl e û rêveberê rêxistina Berçav e jî. Birêz Mustefa Farûq heger tu kerem kê di civîna we de behsa çi hatiye kirin bêhtir gelo mijara Bakur û Rojhilatê Sûriyê û di nav de Rojavayê Kurdistanê hatiye behskirin? Tabî yanî civîn me bêtirî cîhetekî re bi rastî çêkir bû cîhetê umemî ne bes tenê yanî ofîsa a Geir Pederson bûn heta kesin ji New York jî hatibûn û tedî yanî çalakvanên civaka sivîl kesên hane ê li vê dewletê ê dixebitin me bêtirî civînek çêkir û bi rastî her kesek jî ku wextê tê qala cografya xwe dike yanî Pirsên cografiya wî jî dikin. Îdara wê derê tehediyatê hane ku milet dibînê, tirs û xofên ê hane li ser milet, pêşeroja vê hikûmetê çawa yanî sazkirina vê yanî vî hikûmî çawa avakirina aştiyakê, aştiyake yanî berdewam ne hema aştiyeke yanî demkî. Pirsa yanî îlana destûrî jî hat kirin. Ev rêkeftina navberî Mezlûm û Şer'a de heta Kurd tenfîz dibe lê tenfîz nabe. Wa çawa tenfîz bibe? Li ser pir sekinandin li ser nêrîna a hevbeş a yanî her du aliyên me Kurdî a yanî ez karim bêjim a aliyên me siyasî hemû. Rastî bi ew jî karekî mezin jê re gerek e. Xuyayê li vê derê yanî bi rengekî şaş hat yanî fehm kirine. Teban ji partiyên me siyasî jî gerek in, ji çalakvanên me yên civaka sivîl jî gerek in. Heta loma te dî ew nama hana ji serokatiya vir jî derketî, ew nama hate nîqaşkirin. Me me jî bi rengekî xweş em li ser sekinîn. Yanî ez bi xwe ne ne razî bûm bi wê namayê. Çimkî yanî parçakî li vî welatî xwe dayê ser hevdê, nêrîna wan yek e û yanî heta mafên hane ku dixwazin jî aşkere ye. Lazim e hikûmet bi rengekî pozîtîf yanî bi wan re bi wê nêrînê re yanî têkildar be ne ne bi rengekî negatîf. Birêz Farûq, hûn weke Kurd û çalakvanên sivîl wextê ku hûn beşdar dibin li van civîna hûn behsa çi dikin bi xwe hûn çi daxwaza çi dikin hûn balê dikişênin ser çi ji bo herêmên Kurdî? Bi rastî tê naskirin ku civaka sivîl kom dibe qala tehediyata dike, qala yanî hacetiyê xelkê dike, qala siyasetê dike çimkî ez bi xwe civata sivîl im ne civata mirovetî me ez qala îxasa me îxasa nakim em qala destûrê dikin, qala hewkeme dikin, qala yanî ev dezgehên hane ê dewletê çawa Yanî were îslahkirin, qala teşrîat û qewanîna dikin. Te dî em çend roje dînê ew jî heye meclis teşrîî tê çêkirin. Heta kur ev meclis teşrîa firsa ev bi xwe. xwe jî dibînin firsa dawî ye ji hikûmetê re yanî heta xwe îspat bike eno ev hikûmet ên rehet rehet rengê Sûrî hemû li xwe ke dibe ev meclis teşrîî jî şamil be û hemû miletê de bin. Belê spas ji bo te birêz Farûq. Piştî ku rûxandina Esed Netewên Yekbûyî berê xwe da Sûriyê û gelek komicivîn bi çalakvanên sivîl re çêkir da ku bêhtir li daxwazên û hacetên ku li Sûriyê tê xwestin ku bêhtir dateya bigirin û fokusê jî ser bikin ji bo çareseriya Sûriyê û pêşeroja Sûriyê ji bo aşîtiyê û nû avakirinê belê dil bixwîn. Solîn Mihemed Emîn ji Şamê.